Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birayên azîz, seyda û melayên dilovan. Em mesela eslê mesela di feraidê de em wa tehlîl dikin, em wa ji hevdu re dibêjin. Mesele wextê li ser ededê ruûsa munkesir bên ka çawa çêdibe em ê behsa wê bikin înşeallah. Îza erefte eslaha wextê te eslê mesela nas kir wenqesemeti sîhamu aleyhim sîhamên xwe yê zewîl furûda jî li ser wa behrên wa jî hatin belavkirin fezake. Ev mesele di vê de nînin. Zaten tê dîwa û xilas. Mesela li vê dê de zewc heye em çaryekî dinê û ev sê kur hene her sê jî esebe ne. Wextê me çaryek ji mesele ji behra wî girt mexrecê wê bû çar me yek da mêrg ma sê. Sê kur jî hene her yekê me yek dayê mesele li ser wan munqesim e û ti mesele ti pirsgirêk di vê meselê de nînin em ê jê derbas biçîn. Vêca we în inkeseret ela sinfin wextê vêca behrê xwedî behra li ser sinifkê tenê şikestin nehatin lêkvekirin bê qusurat qubilet bi ededihî tê wê behrê û ededê serê we dî ber hevdu. Fe in tebayena duribe ededuhu fil meseleti eger mubayin bin tê ededê wal meselê derb dî. Bi ewliha in alet eger mesele ewl bibe tê li ewla meselê dî. Mesele ewl nebibe tê li eslê meselê dî. Em fekî vê mîsalê zewc maye du kurman e. Dîsa em ji mexrecê zewcê digirin mesele dikin çar. Çara me yek da zewcî ma destê me de sisê. Sisê li didwan nayê parvekirin. Sisê li didwan nayê parvekirin. Vêca ev e ev hene munqesimê ser sinfkê ne. Me ededê we da ber tanişta hev em dêra xwe didîne ku sisê li didwan nayê lêkvekirin. Em ê çi kîn? Em ê ededê ruûsê wekû didûne li eslê mesela xwe derbidin ku çar ev ê bibe heşt. Du cara çar bû heşt. Wextê me kir heşt. Çaryeka heştê didu e. Me ew da mêrik. Ma destê me de şeş. Şeşa vêca ev her yekê vaye hinê sisiya bidî we bêqusurat hat têkvekirin. Pêşî hingê sisê bîn her yekê bî yek û nîv. Yek û nîv nabe. Lazim e bêqusurat wa bê lêkvekirin. Me eslê mesela xwe bilind kir û me lêkvekir me her yekê we sisê dan wan. Me got wextê ewl hebe em ê li ewla meselê dî. Na me îbarê me welê derbas bî. Ev e zewc, ev e xwişk, ev e xwişk, ev e xwişk, ev e xwişk, ev e xwişk. Zewc di vê dê de nîvî distîne. Lewra fer'ê meyîtî nînin. Pênc xwişk jî behra we sulusan e. Pekî me Me nîvî da zewcê. Sê cara di du bû şeş. Eslê mesela me şeşa ye. Me nîvî da zewcê destê me de ma Silusan e malûm e. Em ê silusana şeşê jî çar e. Çar li pêncan nayê lêkvekirin. Ê çar û sisê eslê mesela me bûye ewl bûye. Çar û sê bûye heft. Mesela me ewl ewl ketiye. Wextê ewl keve mesela me jî em ê vêca li ewla mesela xwe derdin. Ewla mesela xwe derdin. Nexwe em fetkin serê va, ededê serê va 5 in. Navbeyna pêncê û behra wekû 4 e. Navbeyna we de mubayenet heye. Nexwe em ê li ewla mesela xwe derb din. Ewla mesela me bûye 7. 5 cara 7 bû 35. 5 cara 3 behra zewcê me dayê 15. Destê me de ma çend man 20. 20 jî li pênca wextê tu lê vekî 4 û 4 û 4 û 4 û 4 bê kusurat ev me mesela xwe çêkir. Vêca ve in tewafeqa duribe wufqu ededihi fiha fema belaga sihhet minhu. Wextê muwafeqê hebin. Behrê we û ededê ruusê we navbeyna we de tewafuq hebe, muwafeqet hebe wê demê em ê çi kin? Wê demê em ê wufqa wê lêdin, wufq. Mesela di vir de dayik heye, dayik sulusa em didinê, mam, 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 her çar mam asaba ne. Me meseleş behra dayikê girt mexrecê me bî sisê, me yek da dayikê ma didu. Ev didu ya çar mama ne. Ev didu ya çar mama ne. Di navbeyna diduyê û çarê de çi heye? Tewafuqa bi nisif heye. Nîvê heye. Yani nîvê çarê didu ye. Nîvê diduyê hûnê mirov bêje. Diduyê li diduyê bêlmişke yek, çarê li diduyê bêlmişke didu. Ha nexwe didu wifqa wê ye. Em ê wifqa wê derdin. Em ê ne çara li vê dê derdin, em ê wifqa çara lê derdin. Wifqa çara didu ye. Du cara sisê bû şeş. Nexwe behra dayikê em ê bilind kin du cara yek bû didu û du cara didu jî bû çar. Çara jî her mamê me yek dayê kusurata wê me ji halê rakir. Wextê bêje mesela me de ewl hebe em çi dikin? Ev e zewc, ev e du keç, ev e dayik, ev e bav. Zewc çar yek e, du keç sulusan e, dayik sudus e û bav hem sudus e û hem jî asabe ye. Ev mesela me ji 12 dest pê dikin. Nîvê çarê em şeşê did bi 12. Sisê zewcê re, şeş du keça re, didu ji dayikê re, didu jî ji bavê re. Ev mesele ji 12ê dest pê kiriye, ewl ketiye mesela me bûye 15. Bûye 15. Hekî şeş keç û heşt. Belê, şeş keç û heşt. Divê dedim mesela li wan nayê lê vekirin. Zaten ewl ketiye mesela me jî. Ev muwafiqê hevê nîvin. Wifqa şeşê heye. Wifqa şeşê sisê ye. Wifqa şeşê sisê ye. Nexwe em wifqa wê ku sisê ye em ewla meselê derb didin ku 15 be 45. Wifqa vê melê da. Wextê bû 45, sê cara sisê bû neh, sê cara heşt bû 24 behra şeş keça, her yekê we çar, sê cara didu bû şeş behra dayikê, sê cara didu bû şeş behra bavê me dayê. Vêca eger li ser du sinfa bişkê, ev heta niho ser sinifkê dijkes qusurat diketê, ew sinif me hel kir. Car hebû me li asê meselê da, car hebû me li ewla meselê da. Vêca em ê niha vêca li ser du sinfa wextê şikest înşallah di wî de we pêşiya me de em ê wê çêkin înşallah.